Li Rojavayê Kurdistanê çavên xelkê li aliyên siyasî ne ji bo lidarxistina Kongreya Neteweyî ya Kurdî. Amadekarî ji bo wê kongreyê têne kirin da hemû aliyên siyasî tê de beşdar bibin. Endamê Komîteya Amadekar a Komîteya Neteweyî ya Kurdî Ferhad Hac Derwêş ji Rûdawê re behsa vê mijarê kir. Bi rastî ême ji xwe wek Komîta Amadekar ya Kongreyê Netewî Kurdê Sûriye me ev demek derdorî sê heyva bûye. Me ev civatê xwe me kirine her partiyê siyasî ê hene li Rojava li vê de em tevlê bûne hinek partiyê ê peyenekê û hinek partiyê ê em partiyê ê serbixwe ne ti îtara de em em in wehdê ne ji xwe xwêbûn heye tevgera azadî heye em tev de bi hev re di wê komîtê de amade ne. Tenê Encûmena Niştîmanî Kurdî heta nûka tev li me nebûyî ji bo wan hazir bûna. Ferhad Hac Derwêş ji Rûdawê re ragihand, ew hêvî dikin Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê ENKS'ê li wê kongreyê amade bibe û beşdariyê tê de bike. Di demekê de ku heta niha ENKS'ê erê li ser beşdarbûna xwe di wê kongreyê de nedaye. Civata yekê me şand du ENKS'ê, me xwest ew jî mer hazir bibin, em bi hevdu re wek komîtakê bi hev re kar bikin, hazirbûnê ji bo vî kongrî bikin. Lê mixabin bersiv nedan û nehatin. Piştre me komîtak ji hundirê wan partiyên ku em hebûn ji hundirê wê komîta me amadekar me komîtak di nav xwe de hazir kir ji şeş heft kesa ji kesên serbixwe û kesên ê hizbî partî jî. Di nav wan de ez jî yek ji wan bûm em çilo dan û stendinê bi bi eneke sêr bikin em bi hêvî ne ku bên ew jî hazir bibin. Lê ez dibêjim di demek nêzîk de me xwestî car de em ile hevdû bibînin û em karibin bi hevdû re vî kongrî li dar xin. Berpirsê Navenda Partiya Kesk a Demokrat, Aras Cuma ji Rûdawê re ragihandibû, li Kongreya Neteweyî ya Kurdî li Rojavayê Kurdistanê 600 endam ji aliyên siyasî û kesayetî wê amade bibin û li ser mijarên sereke yên Kurdan biryarê bidin, ji wan bicihkirin û parastina nasnameya Kurdî di destûra nû ya Sûriyê de. Nîşan bo yekê jî daye ku girîng e Kongreya Neteweyî şandeke pispor ji bo gotûbêjên li gel Şamê pêk bîne. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.